ey huşku birayê min Kurdên xwedî vicdan û cesaret. Ji bo ev meseleya ku 3 sal devam dike û her tim tê suîstimal kirin li meclîsê bi rêya siyasetê çareser bikin. Werin deng û destekê bidin me. Rê nedin wan kesên ku amade ne xûna Kurdan biherikinin o fırsatê nedin wê bloka faşîsta ku Kurdan berî hev dide. Ey huşk û birayê min Kurdên xwedî aqlê selîm. Bila zarokên me ji hev dure nebin dijmin û bi kîna hev mezin nebin. Bila huzur û sükuneta mevcud a li memleket berdewam bike. Bila çek heta ebed bêdeng bimînin. Bila dayîk di peyvan zarokên xwe ku hatine rewandin negirîn. Bila navê Kurdan ne bi terorê, bi perwerdehî, zanist, çand û hunerî bê zikir kirin. Werin em li dijî emperyalîstan vê dîroka Kurdan a ku du 3 sal nû de li ser bîngeha refah û aşîtiyê bilind dibe em bi hev re binivîsînin.